دروژên dawî ji meha niha 2014 balafirên hevpeymana navdewletî bi serkêşiya Amerîka navendên Daeş li dor Kobanê armanc kir û ev armanckirin pirtir û bihêztir bû piştî ku 105 pêşmerge tevçekên xwe yên giran diriya Tirkî re derbasî Kobanê bûn û ev yektêb wateya ku hemahengî û koordînasyon bi hewlêrê re xurt e. Ev bûye nêzî 8 meha nifrokeyên hevpeymana erebî û navdewletî li dijî Daeş ji ezmanên Rojavayê Kurdistanê daneketine û bi sedan karwan û bargeh û navendên Daeş li deverên ku YPG pêra şer dike armanc dike. Nexasim li bargehên sereke li gundewarê Serêkaniyê wek Mebrûka, Tilxenzîr û Aliyê. Her wiha rola van firokeyan di rizgarkirina çiyayê kezwanan de diyar bû ku bargehek stratîjîk bû ji Daeş re. Li gor şarezayên leşkerî dibêjin yê ku ezmana zeft dike xakê jî digire. Lê li hember van êrîşên dijwar e ku balafirên navdewletî pê navendên Daeş armanc dike, YPG li ser erdê bi hevpeymanên re hevkar e û koordînasyonê dike û şerekî tekûz û zîrek birêxistina İslamî li ser erdê dimeşîne û serkeftinên giring werdigire. Azad Waşûkanî, Orient News.